Xwedêtiya Mesîh. Ji bo ku em bi peyva pîroz re dilsoz bin, divê em her hinkirina ku înkar dike ku Mesîh û Xwedê wek hev in, red bikin. Di Mizgîniya Yohenne de, beşa pênca de, em dibînin ku ev prensîpa careke din bi rengekî pir taybetî rove dike. Prensîpa ku Îsa Mesîh û Xwedê wek hev in. Ka em dîmîna yekan bibînin ku em ê çi jê re bibêjin, Hevzoyê Beyt Hizde, ji ber ku prensîp di vê beşî de pir zelal e, werin em binêrin li Yuhenna beşa pêncan de ji hejmara yek û du û sê, Piştî vê ya jejnekî ji Huwan hebû û Îsa çû Oreşelîmê, li Oreşelîmê cem deriyê mihê hevzoyekî bi zimanê Îbranî jê re Beyt Hizda tê gotin hebû ya ku pênc eywanên wê hene, di nav van de girsiyekî mezin ya nexweşan ya ji kor û kud û felşî bûne red diketin. Her kesê ku serdana erdê pîroz kiriye, bêguman serdana ev cih jî kiriye. Yên ku dibêjin ka wan hewza ya Beyt Hizda kêf kirine û li kêleka cihê û ew difikirên ku hewzoyekî heye, dêrik hatiye çêkirin. Bi rastî Yohena yekanê nivîskarê Peymana Nû yê ku behsa vê hewzoyî dike, hewzoyî pir mezin bû. Îsa çû Oreşelîmê, çimkî jejnek ji jejnên Cihûwan hebû û li wir rastî gelek mirovan hat. Baweriya min kesan hebû ku milyaketekî heye ku tê xwarê û avê dihejîne û ji ber ku milyaket ev dihejand, ew na eger daketina avê jî wê bihata veşartin. Lê hinek hindik hebûn ku bawer dikirin ku ev efsane ye. Îsa li cem hewza di dimînê de xuya bû û bi rastî mirovekî nexweş tê. Em van gotinan di Yohena 5 de dixwînin. Li wir mêrik ku ji 38 û salan ve nexweş bû û ev mucîzeyê ya sêyemîn ku Yohena hilbijart ku tomar kiriye. Ew karekî zehmet bû ji ber ku ew zilam 38 sal in rûniştî bû. Ev jî demek pir dirêj e ku wî nedikarî bimeşiya û bi rengekî normal bixebitiya. Nizanim eger kesek ji ber emeliyatê heftiyekê jerbandinê ku di nav nivîsan de di rûniştiyê ne. Mirov in hene piştî demekê ji rûniştinê de di nava nîvanan de dema ku hewl bidin rabin dibe ku ser hêşê xwe biçin an ji masûlên wan nikaribin wan rakin. Em li vir zilamekî nexweş ku 38 sal in nedikarî ji hê bilive dibînin, li vir tiştekî ecîb çêdibe, werin em berdewam bikin. Îsa dît ku ew rezayî ye û dizanîbû ku ji dewamekê dirêj va ye. Bêguman Îsa ew tişt dizanî ji ber ku em dizanin Îsa kî ye. Lê di mirovatiya xwe de dema ku ferq kir û pê hesiya ku ev demeke dirêj di vê de rewşê de ye, jê re got, Ma tu dixwazê tu çê bibe? Û bê guman em dikarin reaksiyona mirovahî ya vê zilamî xeyal bikin, bi sedema baweriyê û tiştên ku bawer dikirin, wî wîsa got, Kesê nexweş bersîva wî da, Ez benî çi mirovekî min ku dema ev bihêje tune ye, min bavêje hewzo. Lê êzî birev dem yekî din deket piştiya min. Bi îhtîmalekî mezin ev tişt meh bi meh û pir caran sal bi sal çêdibû. Wî bi rastî bi wê mijarê bawer dikir, wî bawer kiribû ku milyaket dadikevin xwarê û avê dihejînin û ev yek dikare wî qenc bike. Ka em bibînin çi çêbû, Îsa jê re got, Rabe rahêje doşika xwe û bimeş. Û em gotinên pir girîng dibînin, di cih da mêrik bêguneh bû û rahêjê doşeka xwe û meşî, êdî hewcedariya wî ne bi hewzê heye û ne jî bi milyaket avê bihejînê heye û ne jî bo hewceyî ku kesek wî bixe nava hewzo. Bi gotinekî din gava ku Îsa ji mirovê ku 38 sal nexweş re got, Rabe û bimeş, ew rabû û meşiya. Ev mucîzekî pir girîng e. Wekî min got, ev mucîze an ayeta sêyemîn ku Yohenna hilbijart ku tomar bike, da ku ji me re dibe alîkar ku em bawer bikin ku Îsa Mesîh ew e wekî ku wî li ser xwe gotiye, Werin em dîsa li armanca Yohenna binêrin û gelek ayetên din Îsa li pêşiya şagirtên xwe çêkirin. Ger tu mizgîniya Yohenna an jî mizgîniya din bixwîne, Tê bibîne ku Îsa li cihên cuda gelek keramet çêkirin. Yohena dibêje ku gelek ayet di vê pirtûkê de nehatine nivîsandin. Û li vir mebest a wî mizgîniya Yohena ye, lê ev hatiye nivîsîn, Ma heya niha sê keramet dîtin, sê ayet ku ji hêla Yohena ve hatine hilbijartin, veguhirandina avê bo şerabê, ev kerameta ya ku şiyana qelîtayê Îsa îsbat dike û ew Xwedanê. Qelîteyê va ji ber ku ev veguhirt şerabê. Me dît herî baş ku Îsa ji 20 milan de dûrî cihê ku ew lê bû, zarokekî nexweş qenc kir û zarok qenc bû. Îsa Xwedanê me fistanê û li vir em dibînin ku Îsa Xwedanê demê ku sedemek heye ku hiştiye ku Yuhenne bi taybetî van keremetan hilbijêre û lê ev hatine nivîsîn da ku hûn bawer bikin ku Îsa Mesîh Kurê Xwedê ye û eger hûn bawer dikin wê ji we re jiyanekî bi navê wî hebe. Me behsa keremetan kir lê werin dîsa em dubare bikin ji ber ku ew pir girîng in. Veguhurandina avê bo şerabê ev macîziya yekem e di xizmeta Îsa de ku tê de Îsa hêza xwe yê qelîtayê rigihand û ew bi guhestinekî derhal ku di şerabê de diqewîme ku bi gelemperî pêdêviya ku gelek hevpan an bi salan bidomîne, Xwedanê qelîteyê ye. Ji ber vê yekê Yuhenne ev keremet hilbijart, mucîzeya duyemîn a ku tê de Îsa kurekî bi qasî 20 mîl ango bi qasî 32 kîlometran dûrî wî ye, sax dike, diyar dike ku Îsa Xwedanê dûr û qede ye û em dikarin bêjin ku mesafeya 32 kîlometra di wê demê de mesafeyekî mezin bû. Lê eger ev lawik hezar kîlometran yan jî milyonek kîlometr yan jî derûbûna salên ronahiyê be, Îsa dikarîbû ew qenc bikira. Ji ber ku hatiye nivîsîn, di destpêkê de peyv hebû û peyv jî cem Xwedê bû û peyv Xwedê bû. Her tişt bi wî hebû, ev Xwedayê gerdûnê ye, yê ku mucîzeyan çêdike. Û niha em mucîzeya ku Yuhenna di beşa pêncan de nivîsandiye dibînin. Saxkirina nexweşê bêt his de dermankirin çiqas dijwartir be nexweşî jê dirêjtir dibe. Û Îsa bi saxkirina xwe ya derhal zilamê nexweş ji 38 salan de radigihîne ku ew Xwedanê demê ye. Bawerî di nav şagirdan de û li ba mirovan din pêşkeş diçû lê bi dawerî ji peşva diçû li ba wanên ku ew red dikirin. Em redkirina Jehowan di Yuhenna pênc ayet neha û dehan de dibînin. Îcar ewro şemî bû û Jehowan ji wî mirovê ku qenc bibû re gotin, Îro şemî ye. Nabe ku tu doşeka xwe rake. Mêrik bi nîvinên xwe ve meşiya, wî bersîva wan da, Yê ku ez sax kirim ji min re got, Doşeke xwe rake û bimeş. Yê ku ez qenc kirim, wî nedizanî ku Îsa kî ye. Ji bo wî tenê mirov e. Ji pirskirin, Kî ye ew mirovî ji te re gotî doşeka xwe rake û bimeşe, tevî ku wan baş dizanîbû ku ew mirov kî ye. Çimkî ev ne cara pêşî ku Îsa li Oreşelîmê tiştekî wiha dikir. Û Yuhenna dinivîsîne, lê yê ku sax bibû wî nizanîbû ku ew kî ye û ji ber ku Îsa xwe vekişandîbû û ji nav wê elaletê jî. Jîhû kam bibû li vir em red dikirin jîhû wan dibînin wek ku pejirandin pêşkefe diçe redkirin jî pêşke diçe û dîsa em zilmê di Yuhenna pênc de ji 16 heta ayet 18 de dibînin ji ber vê yekê jîhû wan Îsa diqewitan û dixwestin ku wî bikujin ji ber ku wî ev kar di roja şemiyê de kir. Ji bo wan roja şemiyê ji mirovan girîngtir e û di rewşekî dîtir de Îsa got ez Xwedanê şemiyê me Wî got ku şemiyê wê ji bo mirov bixebite, ne ku mirov wê ji bo şemiyê bixebite. Îsa li hemberî wê helwestê sekinî, ji ber ku serokên Cihûwan tenê bala xwe didin şerîetê û li ba wan ti bal û dilovaniyê ji bo mirovan tune bû. Em dibînin piştî vê yekê meselê pêş dikeve, Îsa bersîva wan da, Bavê min heya niha dixebite û ez dixebitim. Bêguman wan ev gotinan Neecbandin ji ber ku wan zanîbûn ku tiştê çêdibe ew e tiştê yê ku dibêje ye. Û Yuhenna berdewam dike, Ji bo vê yekê jî wan pir dixwestin ku wî bikujin, çimkî ne tenê li hember şemiyê sekinî, lê belê wî got Xwedê bavê wî ye û xwe bi Xwedê re wekhev kiriye. Û em dizanin ku ew bi rastî bi Xwedê re wekhev e, ji ber ku wî got ez û bav yek in. Em li vir dibînin ku bê bawerî û redkirin bi Pêş ve diçe. Heger em hinakî li pêşde binêrîn di namaya Yohene de piştî dêr çêbû nivîsandiye, em ê bibînin ku di namaya Yohene de hejmar heft de van gotinên dibêje ji ber ku gelek xapînok hatine dinyayê û qebûl nakin ku Îsa ku di bedenê de hatiye. Wataya van gotinan çi ye? Xwedê di Mesîh de bû, Îsa hat dinyayê, gotin bû beden û hat nav me Û me rûmeta wî dît wek rûmeta yekî bi tenê ji bav dijî ye, bi kerem û rastî ye. Îsa Mesîh beden da hat, yanî ew û bav yek in û ev jî tejesûd e. Û Yûhenna bi tund hişyar kir û got, Ev xapînok û dijî Mesîh e. Eger yek bê bawe û vê hinkirînê ji xwe re wer negirtîbe, wê gavê wî di mal da nepêrjirînin û silavê jî nedine. Çimkî yê ku silavê li dê dike û ew kirayînên wî jî nebaş, ne hevpar e. Yûhenna di demekê de bû ku dêr di malên di civiyan ji ber gotine were cihê ku li dêkarînên di kom bibûna û wetaya gotinên wî hayê we ji we hebe ku ew kesên xapînok, kesên ku xwedatiya Îsa Mesîh înkar dikin, wan nehêlin ku di hundirê malên we de kesên din hîn perwerde bikin. Mebesta wî dêrên di malan de bû, ew nebêje ku tu kesî ku bawer nake Îsa Xwedê tê nexewîn a mala xwe û bi wî re parve neke, lê mebesta wî li vir ew e ku tu nehêle ew hîn bike çimkî ew tiştekî şaş e û ne di cihê Xwedê de ye. Piştî salan gava ku Yuhenna namaya xwe ya duyemîn nivîsand, Wî hişyar kir ji xwe ew kesên ku rast hin nakin û dibêjin ku Îsa tenê mirovekî, mirovekî pir baş e, ew ne Xwedê yê di bedenê de ye û ev jî me dibe ser pirsa rewankirin û bikaranîn. Kijan komên olî yên ku îdîa dikin ku ew xirîstiyan in lê belê ew înkar dikin ku Îsa Mesîh û Xwedê wek hev an yek in. Gelek komên olî hene îdîa dikin ku ew xirîstiyan in, lê belê ew bawer nakin ku Mesîh Xwedê ye. Gelek tevger û komîk hene bawer nakin ku Îsa Mesîh Xwedê ye. Divê heya me ji vê meselê hebe. Girîng e em van kesan re sempatî bin, lê tu carî divê ku em ji wan re rê venekin ku efsaniyên xwe yên ku li dijî prensîpê û ew pê bawer dikin pêgînin mirovên dîtir. Werin em vê prensîpê carek din bi hev re dubare bikin, ji bo ku em dil rast bin bi peyva hatiye avadkarî, divê em her hindikirina ku înkar dike Îsa Mesîh û Xwedê wek hev in red bikin.